Yekîtiya Ewropayê dema sizayên xwe li ser hejmara kes û aliyên girêdayê rejima Esed ku destê wan di binpêkirinan de li dijî sivîlan de li Sûriyê heye heta hezêrana sala 2020 dirêj kir. Encûmena Ewropayê îro di daxuyaniyekî de got weke guncawkirin li gel stratîjiya Yekîtiya Ewropayê derbarê Sûriyê Yekîtiya Ewropayê biryar da sizayên xwe li dijî rejima Esed û alîgirên wê ta yekê hezêrana sala 2020 dirêj bike û got hîn binpêkirin derheqê sivîlan de berdewam in. Li gorî daxuyaniya ku li lîsta sizadanê de 270 kes û 70 alî hene û siza jî qedexekirina rûyetî û sarkirina navê wan di bangan de li xwe digire. Sizayên Yekîtiya Ewropayê li ser rejima Esed qedexekirin li ser petrolê û hin berheinanê û sarkirina banga û navendî ya Sûrî li Yekîtiya Ewropayê û şandina amûr û teknolojiyayê ku li egera bikaranîna wan ji bo binpêkirinê heye li xwe digire. Yekîtiya Ewropayê daxuyaniya xwe de serbar dike ku ew dîtina çareseriyekî siyasî heta hetayî û bawerpêkirî ji bo milmilanê li Sûriyê li gorî biryara Encûmena Ewlekariya Navdewletî 2254 daxuyannameya civînê ya sala 2012 pabend e.